Slav Kurdistanino, ez gevran gûyî, temenê min 29 sal e. Ji herêma gûyan, ji gundê dêra hînê me. Li quntara çiyayê Kêla Memê, li ser singa zozanên Tanîna Sindiyan mezin bûm. Kurdekî sivîl, serbilind û aştixwazim. Îro, ez li welatê Fînlandê li ser pedagojiyê û zanistên perwerdeyê cotemasterê dikim. Pisporiya min a akademîk, li ser hînbûn û fêrkirina zimanan e. Teza min jî li ser pêşdebirina perwerdeya kurdî ya li diasporê ye û dixwazim teza xwe ya doktorayê jî bi awayekî kurtir û berfirehtir li ser vê mijarê bidomînim. Ez heman demê de yekem endamê kurd yê konferansa navnetewî ya poliglotanim jî. Helbet, xwandinek wisa bilind û hêja li zankoyên Ewropayê qet nebe li gor îstatîstîkan têra xwe zehmet e. Ji bo kurdekî ev rêka dûr û dirêj de astengiyên girantir û nexweştir derdikevin helbet. Lêbelê dema kurdek ji kurdan alîkarî distîne, ti hêz, ti quwet, ti astengî nikarin wî kurdî bisekinînin. Ji ber ku piştevaniya kurdan ji her tiştî baştir dixebite û ji her hêzê xweştir dişixule. Min pê zanî ku dema kurd alîkariya kurdekî dikin, xuda jî alîkariya xwe di pey de dişîne. Belê bêguman, kurdan alîkariya min jî nekiriba, min nedikarî îro ez li Fînlandê navenda perwerdeya herî baş li zanko û fakultatên herî baş li ser ilmê perwerde û pedagojiyê xwandina bilind bikin. Li ser vê münasebetê dîsa ew kurdên ku alîkariya min kirine careke din spasiyên xwe ji wan re pêşkêş dikim û söz didim ku hêviyên wan neşkînim. Belê, kî bûn ew kurd? Ew kurd xwebexş û dildarên pakurdê bûn. Beriya 2 salan van camêra destê mi girtin. Gotin eger tu li Ewropayê mektebên bilind qezenc bikî, em ê alîkarî bidin û em ê firset û derfetan çê bikin û ji bo pêşeroja Kurdistanê da ku tu xizmeteke baş bikî. Camêran ji min tiştek jî nexwastin. Negotin lazim tu bibî endamê me jî. Tenê gotin bi hest û armancên netewî bixebite ji bo misyona xizmetkariya dewleta Kurdistanê bixwîne. Qet negotin partiya te, ideolojiya te, ola te, eşîra te filan çi ye. Tenê welatperweriyeke Kurdistanê xwastin. Ew hevalên min naz dikin dizanin ku ez nikarim bi derfetên xwe û alîkariya malbata xwe li vir xwandina bilind bikim. Ew kesên dixwazin reng û cûreyê vê alîkariyê bizanin, bila li ser internetê berê xwe bidin şert û mercên zanîngehên Fînlandê û bibînin. Ew alîkariya pakurdê ji min re kiriye, gelek hukûmetên dinyayê jî nikarin wê alîkariyê ji xwendekarên xwe re bikin. Ez ne tenê me jî, ev dildarên kurd piştgirî didin gelek xwendekarên din jî. Carekê din jî spasiyên herî dilên ji wan camêr û xanimên xêrxwaz re dişînim. Hezar carî mala wan ava. Evana kîne, evana grûbek însanên me yên samîmî û dilsozin. Ji bo xelk û xaka xwe tiştên baş dixwazin. Ji dil û can fedakarî jî dikin. Tiştekî jî ti kesê naxwazin. Ez bixwe ez şahîdim. Tiştek ji min nexwastin. Û ji dil û can jî destebiratiya min kirin. Tenê dibêjim bibe Kurdistanî, wek Kurdistaniyekî bifikire, wek Kurdistaniyekê dinyayê bibîne. Ma ev tiştek xirab e. Van xortên hêja, hatine cem hev û tenê dixwazin qedrê miletê me bilind bikin. Ji ber ku baş dizanin xortên xwenda û netewperwer hêviya vî welatî ne, ciraya vî miletî ne, em hemû dibînin zext û zilma li ser nasname û welatê me çi qas giran e. Îca me xortên xwedî hişmendî nebin, em ê çawa bi ser kevin. Ez bixwe îmana xwe bi rastiya Kurdistanê bi heqîqeta maf û hiquqa vî miletî tînim. Weç kurdekî serbilind,
Hürmet u rêzdariya xwe ji wan kurdên delalok re dişîne. Heçî kesî ji bo kurdekî li ser xatira kurdayetî rojekî qenciyekî kiribe mala wî 100 hezar car ava be. Bixêr bibe.